Qeyrana li Rojhilata Navîn û jin Bakur Rojhilatê Sûriyê. Tundiya mêr dewletê şêweyê herî sîstematîk ê şîddetê ye ku li qadên jiyanê yên jinan belav bûye. Ev şîddet ku bi rêya qanûnên dewletê, hêzên ewlehiyê, dadgehan û medyayê tê kirin, armanc dike ku beden, ked û rengê jinan kontrol bike. Rêberê Gelê Kurd Abdullah Öcalan dibêje ku jin divê li cihê ku lê wenda kirine lê bigerin. Ger mirov vê gotinê lêkolîn bike û şîrove bike, dê bigihîje koka pirsgirêkê ya sereke ku divê wateyê de jinan çawa û li Koderê pîrozî, xwedawendî û nirxê xwe bi pêş xistin û wenda kirin. Divê di heman erdnigariyê de jî heqîqeta xwe vêkolin. Piştî zêdetirî 15,000 salên koletî, tundî, îşkence, paşverûtî û serdestiya ku jinan di serdemên cuda de jiyan kirin, jinan dikaribûn li warên ku afirînerî û heqîqeta xwe wenda kirine, carekê din şoreşa vejînê bidin destpêkirin. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê, jinan dikaribûn bi şoreşekî civakî, birdozî û siyasî rê li ber serdemekî nû ya têkoşîna ji bo azadiya zayan da xwe vekin. Di sala 2025 de ev têkoşîn gihîşt lûtgeyê. Tundiya Netewdewlet 43 jin hatin qetilkirin. Di serdema me ya niha de ku kapitalizm hêzên hebûna xwe li ser tunekirina jinê û rastiya civakê bi hêz dikin, li hemberî têkoşîn û serhildanên jinan her tim ketine rewşa xwe parastinê û êrişên cûr be cûr li hemberî jinan bi pêşxistine. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê jî jin bûn hedefa tundiya hişmendiya Netewdewlet ya Dewleta Tirk û çeteyên girêdayî wî. Dewleta Tirk di dirêjiya salên şoreşa jinan de ango divan 12 salên borî de bênaber jinan hedef girt. Li gor bîlançoya Meclîsa Malbatên Şehîdan ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê, hedef girtinên jinan di sala 2025 de wiha bû. Dewleta Tirk rast biriya êrişên xwe yên bêjahî û hewayî 43 jinan qetil kir û bi dehan jinan jî birîndar bûn. Li gor vê, li Cizîrê 20, li Helebê 4, li Reqqayê 5 û li Kobanê 14 jin hatine qetil kirin. Her wiha Dewleta Tirk û çeteyên wî, navendên jinan yên rêxistinî, perwerdehî, zanist, xweparastin û rêvebirinê jî bombebaran kir. Tundiya navmalî 75 jin rastê cûreyên tundiye hatine. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku salên dirêje di nava şert û mercên şer de ye, bêguman şêwazên tundiyê yên cudatir jî bi pêş dikevin. Ji bo vê jî, bi qasî ku şerê taybet li herêmê tê meşandin, di sala 2025 de jî êriş û tundiya navmalî bi rengekî eşkere xwe da der ku mirinên jinan yên biguman, xwekuştin û qetilkirina jinan jî çêbûn. Li gor bîlançoya rêxistina sara ya têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan, di 6 mehên dawê yên 2025 de 17 jin hatine îşkence kirin. 15 jin hatine qetilkirin, 3 jin rastî hewildana qetilkirinê hatine, 11 bûyerên xwekuştinê, 19 hewildanên xwekuştinê, 2 bûyerên şewitandinê, 2 destdirêjî û 6 bandorên derûnî çêbûne. Di heman demê de li gor bîlançoya mala jinê jî bigiştî 4477 doz hatine berdestên wan, ku jê 2295 hatine çareserkirin û 1246 jî dirêzê de ne. Her wiha ji bo dozên mala jinê ya kombûna jinên Zenobiya jî serlêdan bi hejmara 1447 dozan pêk hatiye û 657 jivana hatine çareserkirin. Bigiştî dozên li cemsaziyên malên jinê yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî xwe destpêrên nakokiyên nav malbatî, hevjînê, hevberdan, tundî, zewaca zarokan, pirzewacî, destdirêjî û her wekî din. Koçberiya bi darê zorê û tundiya dewletê 19,403 jin koçberin.
Devleta Tirk ku gelek deverin Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dagir kiriye, bi 10,000 jin neçar hiştiye ku ji ber êrişên dagirkeriyê ji cih û warên xwe koçber bibin. Bi taybetî, hemleyên dagirkeriyê yên di sala 2018, 2019 de li ser Efrînê, Serêkaniyê û Girespî pêkhatin, bûn sedema ku bi 10,000 koçber li kampan bicih bibin û bijîn. Li gor vê yekê, niha li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi 10 kampên koçberan hene. Li gor bilançoya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk, 14,446 jinên ji Serêkaniyê koçberin, her wiha 3,617 jinên Girespî di kampa Til El Semîn ya koçberên Girespî de dijîn. Li aliyê din 1,340 jinên Efrîn û Şehbayê koçberin. Barê herî giran ya koçberiyê li ser milê jinan e. Zehmetiyên ku jin li kampan dijîn, li gel tundiya derûnî ya ku jin pê re rûbirû tên, rê li tundiya fîzîkî ya li ser jinan vedike. Li Bakur û Rojhilatê Sûriyê hevpeymana civakê jinan diparêze. Li dijî van bûyerên tundiyê ku tên jiyîn, li Bakur û Rojhilatê Sûriyê rêxistin û tevgerên jinan mekanîzmayên kanûnî û civakî bi pêş xistine ku rê li ber tundiyê bigirin û di mezinkirina têkoşîna xwe de bikarbînin. Ji bo vê jê hevpeymana civakî ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi dehan maddeyên di vê warî de dihewîne. Bi taybetî di beşa hukukî û mafan ya hevpeymana civakî de, di maddeya 5 de li dijî hemû cûreyên tundiyê yên li ser jinan û zayendperestiya civakî ceza û kanûnên şînber hene. Di warê Rêveberî de Meclîsa Jinê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê heye ku hemû jinên di komîn, meclis, navçe, bajar, kanton û herêmê de berpirsyar e. Her wiha ji bo parastina jinan, yekeneyên parastina jinê YPJ weke hêza bingehîn ya jinan tên irxandin. Di heman çarçoveyê de jî Meclîsa Edaleta Civakî ya jinê, beriya mala jinê rola sereke di warê kanûnî de dilîzin. Pergala hev serokatiyê di hevpeymana civakî de mafekî mîsogerkirî ya jinan e. Li gel vê yekê jî kotaya jinan ji sedî pêncî ye û dikare bi rengekî azad nûnertiya xwe bike. Piştgiriya perwerdehî û aborî, jin xwe ji tundiyê diparêzin. Ji bilî mekanîzmayên kanûnî yên ku di mîsogeriya mav, parastin û rola jinan de xwe dî bandore, ji aliyê rêxistinên jinan ve jî gelek mekanîzmayên civakî hene ku têkoşîna piralî û hevgirtî ya rêxistinên jinan berz dikin. Dibin sîwana rêxistina Kongrastar ya Rojava û kombûna jinan ya Zenûbiya de çalakiyên perwerdehî û aborî tên pêşxistin. Di vî warî de ji bo guhertina hişmendiya mêr, semîner û perwerdehiyên pêşxistin, xwenazkirin, avakirin, hişyarî, xwendin û nivîsandin, fêrbûn, xweparastin û her wekî din tên birêxistin kirin. Li gor Komîteya Perwerdê ya Kongrastar di nav salekî de 97 devreyên perwerdê hatine vekirin ku 1500 jin li van perwerdeyan de hatine zanakirin, xwenazkirine. Her wiha ji bo zilaman jî devreyek perwerdê hatiye vekirin û 29 kes hatine perwerdekirin. Li aliyêdin kombûna jinan ya Zenûbiya ku li kantonên Tebqa, Rekka û Derozorê xebatên xwe dimeşîne, 37 devreyên perwerdeyê vekirine û 678 jin di van devreyên perwerdê de perwerde dîtine. Di warê aborî de jî ji bo ku jin serxwebûna xwe ya aborî bi dest bixin û birêya wê rê li ber tundiya navmalî bigirin, Kongrastar û kombûna jinan ya Zenûbiya bi dehan kooperatif û projeyên aborî yên jinan pêşxistine. Niha bigîştî li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê 37 kooperatifên aborî yên jinan hene ku zêdetirî 300 jin ji van kooperatifa sûdê werdigirin.
تکنولوژی بر با آزادیه و د جهانێکی دا کو ژن bi sedan salane bi zanista serdest ya mêran hatine durxistin ku hilberîna zanînê wekî qada taybetî ya mêran tê dîtin jinan bi danîna bingehên jinolojî ve guherînekî kur diafirînin. Li dijî formên zayînê yên ku hişê mêran wekî çîna jorîn binav kirine, jiyan rêyekî zanînê ava kirin ku ji hundirê jiyanê ji rastiya civakê çêdibe. Gundên jinan yên mîna jin war temsîla vê zanistî ne. Qadên azad yên ku jin ji tundiya mêran direvin û qadên xwe ava dikin, diparêzin û mezin dikin. Ev guhertin di perwerdehiyê de jî tê hîskirin. Jin war wekî yekane gundê jinan ya li tevahiya rojhilata navîn ji bo jinên ku bi her cûreyên tundiyê re rûbirû mane ne tenê stargeheke. Qada jinan ya jiyanê perwerde û rêvebirina jiyanê ye. Bi bandora jinolojiyê û tekoşîna jinan ya di her warê de bi pêş dikeve, li dibistanên rêveberiya xweser jî nifşekî ku ji hînên tekoşîn û azadiya jinan zana dibe, mezin dibe. Hejmara xwendekarên jin zêde dibe, ji ber ku jin niha dixwazin fêr bibin, hilberînin û azad bibin. Jin di van dibistanan de hê bêhtir îrade, zanîn û xwehêzkirina xwe vedigerînin. Ew niha dizanin cihanekî din bi hişê jinan, bi keda jinan û zanista jinan mümkün e. Helwesta bi biryar li her derî tekoşîn. Gerem bala xwe bidin dirêjahiya salê ya jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê, mirov dikare bi teqezî bêje jinan bi baweriya parastina jiyana xwe ya ji her cûre tunditûjiyê, li dijî êrişên netewdewletê yên Tirkiyeyê û çeteyên cihadîst berxwedanekî bêhem panîşandan. Ev sekin û helwesta jinan jî herî zêde di pêva jûya berxwedana bendava tiştînê de xweda der. Jinan bi felsefeya em ji mirinê mezintirin, şoreş û destkeftiyan xwe parastin. Ji mirinê meztirin em ti caran otirsin. Serkeftin a gelê Kurd e. Neş tûpî û neş teyarî wî em bitirsin. Her bir ji gelê Kurd. Li dijî tundiya civakê, navmalê û paşverotiyê tekoşînê berfirehkirin û mafê xwe yê jiyankirina bi rûmet ya dimal, kolan û bajaran de parastin. Li kampên koçberiyê hêviyên jiyanekê bi ewle û li ser koka xwe jin û behûnandin. Jinên Bakur Rojhilatê Sûriyê qetilkirina her jineke ji bo xwe kirin hêza pêşteçûn û serkeftinê ku dikaribûn di sala 2025 de bi hevgirtin û tekoşîna xwe bibin bersiv.